Hejmarek ciwanên Kurd yên serbixwe ji seranserê Ewropa, Amerîka, Kanada li Almanya Konferansa Ciwanên Serbixwe yên Kurdistanî li Diaspora saz kirin. Ciwanan di konferansê de ezmûnên xwe, tecrûbeyên xwe yên kar, yên jiyanê bi hev re parve kirin. Plana wan ciwanan ew e ku konferans û civîn berdewam bin û karê wan yê hevbeşî raneweste. Kesên ku semîner pêşkêş kirin weke mercekî, şertekî ji wan hate xwestin ku bi kurdî biaxivin û panelên xwe, semînerên xwe bi kurdî pêşkêş bikin. Yek ji mercên ku ji panelîstan re jî danîbûn ew bû ku bi zimanekî din neaxivin yanî semînera xwe pêşkêş nekin. Civaka Kurd li Almanya û Komelaya Ronahî sponseriya konferansa ciwanan kirin. Di konferansê de ji bo hêsankirina diyalog û. Komeka genca ye ji piraniya welatên Ewropa, tenanet ji Emrîka û Keneda jî hatine. Nasnameya xwe ya Kurdistanî diparêzin û pêş dixin. Ji sertaserî Kurdistanê ne û xwe li derveyî partiyên Kurdî dibînin. Navê konferansê xwe kirine Gencên Serbixwe yên Kurdistanî li Diaspora. Ez bawer ez dibêjim ji destpêk ez pê nefikirîm. Ezmûnên xwe yên biyavên kar û jiyanê bi hev re parve dikin. Lê tiştê wan digehînin hev Kurdistanîbûn e. Ji cîhana huner, siyaset, werziş, edebiyat û zanistê gencên li vê derê hene. Metîn ew ji Bakur e. Ji beşdarbûyekî dipirsim ew dikarin çi bikin ji bo warê bav û kalên xwe û civaka li vê derê. Mirov dikare li vir bixwîne, mirov dikare li vir kar bike, mirov dikare li vir pîşe pîşeyekî bike, mirov dikare xwe pêş bixe û mirov dikare helbet berî her tiştî jî Kurd li vir em bêjin azad in. Kurd dikarin zimanê xwe biparêzin, Kurd dikarin xwe fêrî Kurdî bikin, Kurd dikarin Kurdî bixwînin û ev derfetê ku li vir li Ewropayê hene gerek e Kurd, Kurdên Rojava û her wiha jî Kurdê din jî bi kar bînin da ku em bêjin xwe ji hêşmendiya Erebî, Farsî û Tirkî rêzgar bikin û bi awayekî em bêjin Kurdistanî hizir bikin û Ewropa derfeta vê tiştê dide. لێرە مۆدێراتۆرەکان و بەشداربووانی ئەم پانێلە دەخوێنمەوە. Kardû ji Serdeşta Rojhilatê Kurdistanê ye, ji Swîsra hatiye. Yek ji endamên Desteya Rêveberiya Konferansî ye. Bala min dikêşe bizanim ev karê wan bi tenê destpêşxerî dimîne yan jî dibe saziyeke berfireh û fermî. Bo ême giring e ke em hengawê hawîjra serkewtû be û le dahatû jî şayed bibêt. Ême feqet wîstiman bestênêk saz bibe ku lêre gencekanî Kurdistan pêkewe qisa bikin, diyalog bikin. Beşk û kesanêk hebin hawfikir bin bê yekewe le dahatû ştêk bikin. Ca lêre şayed çend grûp saz bibe, grûpêk saz bibe eme nazanîn carê we li dahatû diyar dibe. Du saziyên Kurd ên Elmanya, Civaka Kurdî li Elmanya û Komela Ronahî sponseriya darayî ya evan gencan kiriye. Xunav Haco nêzîkî 40 sala ye karê sivîl ji bo jin, zarok û gencên Kurdan li Elmanya dike û dibêjît. Karê min ê dûr û dirêj yê goncavî yê, yê rêzanî yê, civakî yê di nav hem Elman û hem di nav Kurda de. Yanî ji min re nîşan bû ku tiştekî dî divê derkeve ser sehnê li Ewropa. Çi? Xort in. Yanî paşeroja me xort in, xortê bi rastî ne bes xwenda elîtê çalak divê yanî serwext bin û her wiha jî tiştekî bidine ber xwe ew ê tiştî bi hêz bi rê ve bibin. پاسپۆرتی ئەڵمانیمان بەرکۆ زۆری پێچوو ئەو لەو کاتە. Mercekê sereke ji bo panelistan hatiye danan di evî konferansî de axiftina bi kurdî ye û kurmanciya jorî û jêrî zimanê fermî yê konferansî bû. Zinar Şîno, Rûdaw, Hamînklin, Almanya. Tiştekî xweş e, mêvî dikim saziyên din jî vir weke nimûne bigirin, êdî bikin merc, bikin şertek ji bo panelîstan, ji bo kesên ku semîneran pêşkêş dikin bi kurdî axaftinên xwe pêşkêş bikin semînerên xwe.